Dîsa xelkên bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê bi dengê teqînekê û bi avahiyên mirinê û birîndarbûnê şeva xwe dest pê kirin. Li heman taxê taxa Wusta ya ku piraniya neşteciyên wê Xiristiyan in û li heman cadê li pêş çayxaneya Star doh êvarî teqîneke rû da ku di encam de du kesan jiyana xwe ji dest dan û zêdetirî deh kesan birîndar bûn. Em li çayxaneyê rûniştî bûn rûnahiyek gelek derket û dengekî bilind hat bihîstin. Em derketin ji derve û çend mîtroyan meşiyan û em li erdê ketin û paşê em rakirin nexweşxaneyê. Li gorî asayîşa PYD'ê ku ew teqîn di encama motorsiklîkeke bombekirî de bû ku piştî teqînê Hêzên Sotoro û Asayîşa PYD'ê ew dever kontrol kirin û dest bi lîkolînan kirin ji ber ku agahî hebûn ku bombeyeke di hundir de heye. Derdora demijmêr şeş û çarîkekê teqînek li heman cada ku berî niha teqînê lê rû dabû rû da. Ew jî cada Miami ye. Motorsîkilekî li ser elektrîkê bû, bombeyek li ser bû û encama wê sê şehîd bûn û deh birîndar bûn. Her sî kesên ku jiyana xwe ji dest dayîn di wê teqînê de xiristiyanî bûn û navê wan jî ev in, Bessam Yeqûb, Morîs Xaço, Fewzî Azar. Ji aliyê xwe ve rêxistina DAIŞ'ê berpirsiyaretiya teqînê li xwe girt. Lê esayîşa PYD'ê berovajî vê yekê di daxuyaniya xwe de diyar dike û dibêje ku piştî lîkolînên hatine kirin diyar bû ku teqîna doh êvarî ya ku li bajarê Qamişlo rûdayî ji aliyê hêzên bervaniya niştîmanî yên alîgirên rejîmê ve hatiye encamdan. Herwiha daxuyaniya heman esayîşê tekez kir ku teqîna siyê meha duwazdan 2015 ya ku li heman taxê rûdayî hêzên berevaniya niştîmanî di ber de berpirsyar e. Di siyê meha duwazdan sala 2015 an de li taxa Wusta li cada Meyamî di encama sê teqînan de 17 kesan jiyana xwe ji dest dan û zêdetirî 20 kesan birîndar bûn.